Em xirt bê bapîrêt mezin bûy. Me bapîr nebûne. Me nedîtiye kesekê dayîn emir rojekê roja li kujiyekê mal da bît. Ne axivîtîş bes li mal da hebît. Yanî Barzan sala 75ê heta niha hatê yekê û heta kes karê ber Îranê hatê ve memleketekê bê bapîr bûwe. Were hizira xwe bike tu li memleketekê bijî. Serwerî çîrok bû me vegêraban lê mixabînî ve me nedît. Heta nû keş dige da bît yêkiş hezêt min ê zarokî û hezêt min û hezêt zarokê te meş eve ye. Çunkî em da bizanîn em gelek car xedrê li van prosêt komkujî û enfal û cînosaydê dikeyn wext. Ev rû me viya cînosayd û komkujiyê ku Komela Wişeyekin Ferhenga Kurdistanê daye tey bû komela gencê xwe li Zaxo bideyne nasandin û berawirdekî beyna cînosayda Barzaniyan û Enfala Badînan bikeyn. Heman kat ew ê şazar piştî cînosaydê. Geleka giring e nevşiyêt me, neviyêt me, zarûyêt me li vê dast, vê çîrokê bizanin ku bab û babîrê me çi derdeserî, çi nehametî, çi qurbanî daye. Û ya girîng îş e ez zor car dibêjim madem xîna şehîdêt me têk helbûwe. Çi cêwazek niye beyna dayikekê li Germiyan, yekê li Badînan, yekê li Zaxo, yekê li Barzan her hemiyan sera Kurd û Kurdistaniyetê û sera wê çendê ku Kurd bûne qurbaniyê dayê me bab û ezîzê xwe li dest day û daxwaza xelkê me, daxwaza me hemiye ew e ku rufatê me bihînine ve. Yanî zor nexweş e tu ezîzê xwe nebînî, tu mirdiyê xwe nebînî, tu her çaverê bê heta nû keş tenanet ez û dayik û kes û karê me rengê em nafaqa eş dozên bes em bînî belkî gelek ca babê me bê derkê bide tu bi zivrî te ve. Belkî ew bî çunkî me nedîtiye. Tenê me hindek hêzkê di wayê dîte. Û hînana van hêzka ji gelek geleka giring e û li heman kata fehsa DNA bû bête kirin. Çunkî ya giring e ez bizanim wextê çi me ser rufata gulekê bikî şivan bibim û qereba madî manewî ya bi xelkeş yekî ji da. Dera evê te ev semînera rêxistî û bi taybetî kak Rêbarî ku birînê di me her çend e xweş dîtin bî hevdîtin û semînarî belê pa bîreweriyek we nexweş e heqîqet jî. Ke bo me çiwe karesat ku ji mala min bi tenê pênc şehîd bûyîne bi kêmiya barana gundê Tîka ku şemî şehîdê senger in pêşmerge bîn gel 14 pêşmerge li gundê Tîka hatine kêmiya baran kirin. Cihê daxê ye hikmeta Iraqê hikmeta me jî bilê pa her çend Iraqê wekî dibêjin wêrisê ya hikmetê di berî hingê ye. Hîç tiştek bo me nehatiye kirin ku çi madî û çi manewî. Heta nûke jî Gorê tona vala ne. Heta nûke hestîkêt şehîdêt me zîndaniyê siyasî ne li biyabanê di Iraqê bin yan jî her ciyekê dî bin. Sererayê vê çendê hestîkêt vana heta nûke zîndaniyê siyasî ne hîç tewîzêt madî, manewî bi me nehatîne kirinê. Semînara Kak Rêbarî giriya me înan rondikit me înan xwarê çûku mirov daxbarit bi wextê dibînit bi navekî pîroz ku bi navê sûretekî Quranê ku Enfal û Cînosaîd û eve bên kirinê. Eva digel Barzanayê hatî kirinê an eva digel Behdîna hatî kirinê an Kurdistanê bi giştî her ji Germiyan û heta bêt yanî bi rastî gelek û gelek gelek bêwijdanî ye gelek wekî bên zulmeka êkcar zor e. Belê beramberî vê hemî gava vêt em xwe ragir bîn, vêt em bênfireh bîn, vêt em sebir bîn hem taleba mafê xwe bikîn hem jî xwe ragir bîn û bişên ev cîlê bêt cîlek care enfal bî çû care ev cîlê dî bişêt manewiyatê bi xwe çêkir bişên sebrî bikêşin bişên tehemilê bikin berendê jî hemî gava mamostayê ayînî rolê wan rolê bênfirey. Me fer dît ku em ev weke kak Rêbarî weke rêveberê rêveberiya şehîdan enfalkiriyan Barzan ku serboreka ew jî êkiş rizgarbûyê enfal cînosayda Barzan e ku bê bav maye û bê xudan maye piştî prosa cînosaydê me fer dît ku em li vêrê mêhvan bikin bêt ser ezmûna xwe ya kesayetî êş û azarê di wan berawirdiyeke di navbeyna cînosayda devera Barzan û enfala Badînan de bikitin serboreka zengîn hem jî destnivîsîneka başî heye yanî berhemên baş di warî de hên kar warî em umêdewar im yanî hatina wî bo vêrê me mifayek jî ditibitin û xelkê vêrê jî aşna bibitin bi ezmûna wî ya ku bi êş û azarî derbas kirî. Gelek ca dibêjin bab ba kanê bapîrê min. Wextê taybet kanê babê min, kanê bapîrê min. Xwezî me ji kesekê temen heval ba. Lazim dayik û xwe vekey ku bi we şêre jî bîne. Bes wextê xwe dayê mezin bû rengez dayikê min wê kanê bîne. Welê hat ba eger kesek mir ba ez ku gelek ca dike dayika xwe yê çûyî. Wexwahî we bilê we çûyê kes nebû we kê me bû me dişû veşû bin ax ket û tansê bû danê. Gelek ca dike dayika xwe da qebrin.